Ji destpêka ku elana nefîr am bûyî em ke wek gel em me jî rahişt wê erkê, em jî derketin piştgiriya hêza xwe bikin, piştgiriya vî gelê xwe bikin, gelê me yê qehreman. Ji xwe em me bendê kontrolê ji wê çaxê de jî me bernedayî. Em gelê xwe wek dibêje tarê xwe em giştî diparêzin. Tiştê tê ser me divê em her kes vî tiştî ser xwe qebûl bike. Çi kesê welatparêz wellahî dema ku ez dibînim hemê ser piyanê hemê şevê xwe kirine biro û biro kirine şev ji xwe re jê serbilindayî me ji me tevare û ji xwe me jî soz dayî gelê xwe û malbatê xwe yê şehîda gerek em ti carî gavin paş navêjin em tim em ê gavê xwe li pêş bavêjin. Dema ku em derkevin bendê kontrolê em dibînin miletê me ê derbas dibe kare bi rehet bi rehet ji taxa xwe derkev taxek din civata xwe digerînin. Ti rewş cem me nehatî guhertin, parastin cem me rewa bûyî, zêde bûyî. Milet giş ji ser piyayî û milet giş teqeyîdê dike bi hemê gavê ku tên avêtin û. Weke jin û xortin ciwan em derketine paristina kolanê xwe dikin, em paristina taxê xwe dikin. Em derketine ji bo vê ev nefîr a û em pêşgirtiya hêzê xwe digirin û em pêşgirtiya welatê xwe giştî digirin.